Milk û mal û semyana şahjina Brîtanya bi 370 milyon pawend tê mezendekirin ku dike zêdetir ji 420 milyon dolaran. Ev jî ji bo ku cihê xwe di nav lîsta zengînên govara Sunday Times de weke ku taybet e bi zengîntirîn 250 kesên Brîtanya bes nebû. Semyana şahjin Elîzabêsa Duem li gorî samanên paşayên din kêm bû. Semyana malbata şahane ya Taylendê bi 50 hetanî 70 milyar dolaran tê mezendekirin. Ya Şah Selman Paşayê Siûdiye jî bi 18 milyon milyar dolaran tê texmînkirin. Her wisa xwedanê pirraniya kuşkên şahane saziyeke avahiyan ya şahane ye. Lê şajin Elîzabêsa Duem xwedanê du milkên taybet e ku ew jî kuşka Balmoral û her wisa Skotlandê ye ku bihayê wan bi sed milyon pawendan tê mezendekirin. Bihayê kuşka Sandringham jî nêzîkî 50 milyon pawend e. Herwiha şajin xwedî zêdetir ji sê milyar pawend xişl û zêr e ku piştî mirina wê rastexwe dibe para cîgira wê.